Raste rast jî mer heye ji hunermendekî pir hezkirî wî hene bi taybet jî ez jê hez dikim. Hevkarê me jî Avan jî ez bawerim jê hez dike Ela hunermendê hêja Azad Feqa êvar baş. Êvar baş ser sera û ser çava bi te ve, bi radyo ve, bûyer ve, bi hemî temaşevanê hêja ve, bi guhdarê hêja ve. Êvara te êvara xweşiyê be gelek spas. Hûn çawa ne rewşa we çawa ye? Gelek spas ji te û programê te re Etrel Mesa ser sera û ser çava êvarek baş. Gelek Siheta we spas çawa ye em baş in. mamoste înşallah tenduristiya we baş be. Xwedê tenduristî gelkî baş e. Em dûrê welat in ne baş e, tiştî Hemîdî baş e. Te behsa welat kir hûn em bêjin raman nabin, hûn hêvî nakin ku hûn vegerin ser xaka welat. Ê bi Xwedê heta xaka welat baştir nebe û eman û xweşî û weke berê nevegerê pir zehmet e alem vegerê ne ez tenê yanî ez belkî ez vegerim bes xelk navegerin. Rast e. Mamoste heger ez vê pirsê jî bikim wê bêjin stranên te yê di pêşerojê de wê tomar bibin, stranên te yên nû çi ne em dikarin nas bikin? Xwedê min albomek nû çêkir bi ji min min ji we re diyarî jî kiriye alboma nû Gelek spas. 16 strana ya alboma min ya 2019. Belê. Stranê filiklorî, stranê nuh tê de hene. Bi navê çi mamoste alboma te yî? Ey delala min. Belê. Ji 11 strana ne min li Stenbolê tomar kiribî. Belê. Min ji 2000 dawiya 2018 min gerand. Belê. Ez bawer im min ji we re jî Belê gihiştime ez bawer im ha. Gelek spas. Hê serkeftinê jî ji bona te dixwazin mamostê hêja Azad Feqa. Ela jî wa ji min re dibêje perçeyeke stran belê ji xwe di bala min de ye. Heger em karibin tiştekî ji te bibihîzin mamoste ji xwe gelek li me niha temaşe jî dikin li me guhdar jî dikin. Heger em karibin tiştekî ji te bibihîzin wekî perçeyekê ji stranê. Wa folklorî dibê an strana ne? Hevkarê me Ela dibê Şahîno îcar nizanim. Ez ê parçekî ji Hey Delala min bijîm û Şahîno tamam. Înşallah. Kerem bike em li te guhdar in. Di baş e ser sera ser çava. Hey Delala min sebr û hedara min. Hey delala min sebr û hedara min dê were dê were dê were dê were padîşaha dilê min. Dê were, dê were padîşah dilê min. Hey mala min, hey mala min, hey lê Ey lo lo ey lê lê ey lo lo Ax ey mala bavê min şahîno oy. Gelek spas. Ay her hebî Ev diyarî bû ji bo yê hewa. Gelek spas ji bona te mamosteyê delal her hebî deng li dinê be destê te sabin gelek spas hêvî dikim ji xwe di demên bê cûyê te tevlî me bi spas dikin ji bo vê tevlîbûnê her bimînin di nav xweşiyê de. Gelek spas ji we re jî silav û rêz ji vê dê heta bi Qamişlo û hemî şarê Rojava rêz û silav ji te û programê te û ji hevalê te hemiya re ser sera û ser çava êvar baş. Gelek spas her hebî spas mamosteyê delal Azad.